Cîger ku xwarina herî navdar a Amedê ye, di meha Remezanê de di paşîvan de jî xwarina sereke ya Amediyan e. Amediyên ku bi cîgerê rojî digirin, bi cîgerê jî difetirin. Hosteyê cîgerê Nuredîn Yaşar yek ji hosteyên navdar ê Amedê ye û ji zarokatiyê xwe ve vî karî dike. Bistiyên destê wî û dema patina cîgerê tameke bêhempa bi xwe re tîne. Ew dibêje roja ku Amedî cîger nexwin, ew roj weke ku qet xwarin nexwaribin xwe hîs dikin. 24 saet yanî bêjî serê sibê nava royê bi şev sarê de tê xwarin yanî. Xelqê me elimandî ne yanî dixwin. Li gorî rêveberên xwaringeha cîgerê jî paşîva îsal ji salên berê baştir derbas dibe. Li gorî gotina wî xwarina cîgerê qet ne giran e û paşîv bê cîger nabe. Cîger bûye kulturek vir û sibehê dixwin, nîvrokî dixwin, paşîvê dixwin yanî bê cîger nabe bira. Cîgera Amedê ewqas navdar e ku ne tenê Amedî, kesên ji derveyî Amedê tên bajêr jî heta cîgerê tam nekin ji bajêr venaqetin. Ez xelkê Dihokê me, ez hatîme Amedê ji bona cegerê ez bixwim. Nizanim cegera we tama wê xweştir e. Merû li cîgerê biger gere mere li Amedê bixwe. Ez gelek welata gerê me û li ülka jî gerê me. Cîger fena Amedê ne xweş e û mera pê rehesiz nabe, naşiyen. Merî cîgerê ez ji zibe tiştekî xweş e. Bi kêf em dixwin. Ê hez dikin, berî ku li tiştekî hez bike merî eciz nabe. Li Amedê paşîvên li xwaringehan êdî weke çandekî cihê xwe digire. Nexasim jî dema mêvanên wan ji derve tê, berê xwe didin xwaringehên cîgerê. Maşallah de kak. Rûdaw, Amed.